Guhdarê hêja û delal, guhdarê Hêvî FM, spêdeya Hêvî FM dest pê kir. Siba we bi xêr be, siba we bi kêf û xweşî be. Ez Zoya Ebdirehman û hevkara min Neda Brahîm, em ê spêdeya Hêvî FM îro ji we re pêşkêş bikin. Siba te bi xêr Neda. Siba te bi xêr Zoya, siba guhdarên Hêvî FM bi xêr be. Kesê di devera pîşesaziyê de kar dikin yan jî sînaa, kêşe û astengiyê gotên pêşiya van kesan, ji hêla misogerkirina pêdiviyên kar û her wiha nirxên mewada. Li hêleke din gazinê ku şoferê taksiyan dibînin di derengxistina çaksaziya tirumbêl û seyarê wan ve di devera sînaa de û bihabûna çakbûna van tirumbêla û servîsa. Ev mijar û gelek mijarên din em ê îro behsa wan bikin di bernameya spêde ya Hêvî FM bi mêvanê xwe re ê ku li stîdyo amade ne birêz Nîdan Mûrad xwediyê mehelekê devera sînaa de. Û birêz Hemîd şofêrê servîsekê li bajarê Qamişlo. Em xêrhatina we dikin û siba we bi xêr. Siba bi xêr. Birêz Hemîd, tu karî ji me re piçikî qala karê xwe bike, tu bi çi karî radibe ana li vê dekê? Ez şofêrê taksiyê me ser xeta Kornîş dişuxilim. Baş e birêz Hemîd, di vî karê ku tu dike, merdûdê te yî di mehê de çi qasî ji te re tîne? Xwedê merdûdê me yî di mehê teqrîben yanî sibehê em dişuxilin heya êvarî 1500, 1400 yanî zik hevdu dikaribê 1500 werqî em derdixin rojê. Ana gelek tişt biha bûne di vî wextî de, di vê dema hanê de. Çiqas bandora vî tiştî li we heye? Merdûdê te teqrîba we gote ku rojê 1500 wereqe ye. Di nerîna te de ev tişt baş e ji we re meha we derbas dike û Taban anka di havînî de pişkî merdûdê me Ji wilo bêtir jî. Bes çile de yanî em çek an sarê gişî de merdûdê me me got zik hevdû de 1500 wereqe yî. Bes ev 1500 wereqe yanî têra tişkî nake. Yanî meselen rokê seyare xerab bi em wê rojê kesir derkevin. Yanî gelek tişt biha bûne. Meselen tu çi tu herî çi bikirî biha bûyî. Tu herî goşt bikirî biha bûyî. Tu herî xidra bikirî biha bûyî. Tu herî yanî tu di di vê di vê di vê şoreşê de her tişt biha bûyî. Yanî yanî roj bi roj bi zorê Wek dibê hema ser bi ser em xwe diqedînin. Birêz Hemîd Tejmer got, Karê te di havînî de ne weke ziftanî, gelo sedem çi ye? Çi cudahî heye di navbera? Di havînî de pişkî yanî mûsim tê, bêtir hereket çêdibe, pere bi xelkê re çêdibin, çûn û hatin bêtir heye, yanî yek bixwaze ji xwe re çekna bikire, çîk dirin sûkê û tên. Fe ji bo wilo bêtir hereka me bêtir e, wek dibê perê me pişkî zêdetir yanî di havînî de em karin bê rojê 10,000 î teqrîben em derdixin, bes çile de 1500 werqî teqrîben em wilo derdixin. Bes ev 1500 ev 10,000 jî yanî berê em rojê bi 1000 werqî diçuxilîn ew bi 700 werqî diçuxilîn çêtir bû ji ji her du hezarê anka. Ji ber ku her tişt buha bûye. Ji ber ku her tişt buha bûye. Birêz Nîdal dikare destpêkê de me te da naskirin weke xwediya mehelekê di pîşesaziyê de yan jî di sînaa de. Dikare bi xwe bêtir ji guhdarê Hêvî FM re bide naskirin? Siba bi xêr, siba miletê me tevî bi xêr. Belê. Mehela me heye li Sinaa. Em ji xwe re dişoxilin. Mewadê me û karê me yanî giş bi bidaet e yanî bidaeta me pêde nabe. Yanî ev camêrê birayê me Hemîd dibêje meselen esar buhan e. Esar buhan rast ez nabê ne buhan e bes yanî esarê her tiştî buhan e. Carna jê tehekimî çêdibe li Sinaa meselen bi bidaetekê meselen ku li derkê hebe derkê tune be yanî li mehelakê mabe li mehelê de nemabe istihkamî çêdibe. Istihkamê bi miletê xwe dikin meselen ez nabê ev tişt tune heye bes meselen ka ez ana xwedî mehelim sê emal li cem me dişixulin her amirek li cem me roja îna meselen Mehê 15,000 ez dêm rojayê 500 wereqeyî. Ev 45,000 wereqe. Kiriya dikanê meselen ez her di mehele li cem min in ez mehê 30,000 î didim. Yanî meblexekê ez jî didim. Divê ez ferqa va û va derxim heya ku ez karibim xwe û zarokê xwe xwedî bikim. Birêz Nîdal nerxên alavan yan jî edewata di berî vê şoreşa gimtê derbas dibin û ana tu cudabûn di navbera we de heye wek hevdû ne yan jî guhertine ketiye meseleyê de? Taban guhertin ketî meselê de. Berê ez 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 bi Helebê re diştexilîm. Ji min re meselen siyarak dûlab bişî. Xilalê rokê de ew siyara dûlaba digiya cem min. Li vê dekê. Ana îro ez bişînim divê divê perê xwe ji min re bişînim berî ku ew siyara derket. Ku siyara derket ji DAIŞ bir kê bir îşê me pê tune yî. Perê te çûn ji kîs te. Ne ser mesûliya xwe ji min re wê bide adet şînê. Îcbarî li vê dekê hesabatin hene. Ana meselen ku min dulabin şandin te fêm kir ji min şandin û hatin girtin. Wê bê hatin girtin ne vê bîdaetê bernad heya ku ka 500 hezarî nedî. Ez ê 500 hezarî bişînim ji bêrîka em her nabê. Ve ez ê meselen 500 dolarkê her codê dulaba zêde bikim heya ku ez karibim vê textiya vê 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 meblaxa para bikim. Ev mesela Belê neda telefonek min heye. Alo. Merhaba. Ehla wesehla. Ez gelekî spas dikim ji Radyoanê Hêvî û ji kadire û hemika. Spas dikar xwe bide naskirin pêşî de. Ez Rakan im mexzena Taha. Belê birêz Rakan. Li bazarê Sina taban Qamişlo me. Belê serçava. Ji bo meselan û qet'a çima bihan in. Belê. Merkê muwatin gelek gazna dikin. Îro bi şekil am hûn jî zanin û gelek miletê me jî zanin û heta ev qet'a tên bi çi rengî tên. Bi pênc şeş hawazên ê hikûmetê ka û tevê ka heqê taştê bidin me heqê firavînê bidin me û were kirine ser emir ev muqeneîna û were hacî hevala jî heta em gumrika xwe didin. Wef ew şehen edafa ji me dixin îro. Îro ev şehena min dige Qamişlo. Nîvê qit'ê min şikestî ye. Yani îro ev qit'a bi hezarê dirajê me dige Qamişlo ser min bi 3000 a. Îro ku çaxa min dibêjin muwatin wilo heqê sê nîv çar min ecê mayê dibe xê weşa me bi hezar wereqî ye. Ê te bêya birê min bi hezar wereqî xem nake. Îro ev ev hacî hikûmetê pera ji min distînin, muqeneî ji min distînin. Ez gumrika xwe nî hevala dim û ev bidahata min dişkê. Ev hemî ji kesê kê dirivaya? Evaya kî be yanî tu biku neke taban ji muwatin bistînim heqê vê derîbê. Yanî ez jî mecbûr im bêrîka min nare û îro çaxa bidahata me tê girtin ê mêrkê muwatin متعودين vê vê tê girtin. Fatora em tê ji me re nehnu geyre mesulîn an nehb û serqa. Ev ser mesulîya kê yê vaya? Birêz Rakan, em spasiya te dikin ku tu beşdarî mijara me bû îro û dengê te zêmqegiya her du mêvanê me bi karibin bêtir ser biştexilin saeta tu xweş careke din. Sax be, ez gelekî ji we hêvî dikim û qenata we û ez gelekî ji we pas dikim. Belê spas. Sax be. Birêz Hemîd, ana di vê mehê de seyara te etlik ketê û tu çû sînaa te seyara xwe ji bo ku tu biselihîne. Çi bandora vî tiştî ser karê te wê hebe û li ser mala te? Ez berî bersiva te bidim, ez karim li birêz Rakan bes ez bersiva wî jî bidim. Divê qitayê buha ji mir tên û DAIŞ û muqeneîn û heta gumrika hevala jî dide. Xem nake vana gişa dide. Meselen gava ku fêda xwe bike bera fêda ke wilo yanî tişkî bînûr la bûjdanî yanî ne meselen ew jî du bil yanî du taq bistîne. Meselen gi dibê qitayê bi ser me bi sê hezarî bera pênc warqê fêde bike. Ma çima wê her re 1500 warqê serê qitayê fêde bike. Yanî vê de ew jî yanî tevge istiqlaliya DAIŞ û muqeneîn û nîzam û heval giş distîne, ew jî tê bêtir fêda yanî dihêl qitaya zêdetir biha bibe. Yanî ji bedêla ke bide bi 3500 î, diri dibe bi 4500 î. Yanî û bîma hin û qitaya hindik in jî wek dibê yanî tune li sûkê fe ew bê 5000 î jî em mecbûr in em wê qitayê 5000 î bikirin. Yanî tune. Ma em şixulê xwe bisekirîn em nikarin şixulê xwe bisekirîn. Fe ji ber wilo divê ew jî piçikî wek dibê Yanî gi muhasebe radi'h tune bijî, divê ûjdanê wa jî piçikî şiyar bi û fêda kindik têd bikin. Lê ne hema fêda fahş, em jî ew jî kurd in, em jî kurd in, divê em alîkariya hevdû bikin û mirajin hevdû divê şoreşa hand û divê ezma hand. Me got dexla me yewmî bi şekil am yanî şixulê 1500 werqî 10,000 î. Fe roja gi etlik çê dibê teban mesarîfê ne bes hema teslîh yanî em em dikevin tayê dige hema dibê xwedêyo seyara me xera nebe. Gi bes seyara me xera bû ew wê rojê em kesir derdikevin. Em dirin, kêmanî divê ti her sîna divê berê em hezar reqe me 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 qit'at selehan tev qit'ê û tev heqdestê me'lim anka ti her ey etr bi çûçik çê bibe divê kêmanî 3000 bi te re be. Yanî ê me'limê sînaa wê ji te re birxwa kê veke kêmanî wê bê 500 wereqî ew hezar reqî ji te bisê ev heqdestî wî hezar reqî şû ekîd tê qit'ê jî bikir vay mesela ew divê edna qit'a 1500 qit'e hezar reqe ev sê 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 çar hezar reqe Ev divê tu her sîna û merdûdê me yewmî 1500 wereqeyî fe manato em kesir derketin û divê em pêş du roja bişixulin hem wê kesra xwe derxin. Belê. Birêz Hemîd, dan û standina we kesê sîna bor çawa ye? Xwedê hinek jê yanî dan û standina we xweş e meriv û hinek jê ne nexweş e. Yani hinek jê te her cema wê wê hûn nare wê bê divê serê diz naşixul. Yaxî çima serê naşixul tu perê xwe disînî. Û hinek jê dirin wê ji te re bişixulî. Û bûjdanî jî hinek dişixulin û hinek jî bes êk bûjdan dişixulin dikare bê serê 25%. Û ê di nîvê wa yanî bi xwedê zêde disînin. Heqdestê xwe gelekî zêde disînin. Yani heqdestê wa bûyî zêdetir ji heqê qita. Qita mesela belkî tu bi hezar dikir bes heqdestê wa bûyî 1500 qida hezar eva kêmanî yani hema mucerred dest xwe dan serê hezar werqî 500 werqî disînin. Em ê vegerin cem birêz Nîdal. Birêz Nîdal em ê bêjin goyeke ji van şofêrê hat cem te û motorê siyara wî yan trombêla wî wek bêje xira bûbû. Em dibêjin motor bela ew wek bêje alava a sereke ye a herî giring e di siyarê de yan trombêlê de. Dê çawa dan û standinê bi vî şofêrî re bike û gelo di berî şoreşê de û ana de cudabûn heye di navbera vê yekê de ino esarê nirxên motora bi taybet? Temam xwişka min ez karê me ez dulavê siyara difiroşim. Cam tê krom û dulavê siyara ez difiroşim. Hevalê me Hemîd dibêje meselen îro ro heqdestê ê mielim di sinaa de buhay rast. Wê roja hanê ez li sûkê me li sala dawetê me ez ji sala dawetê têm malê ez kiriya servîsa xwe 500 dolar kij min dixwaze. Ma ev ne buha bûne. Yanî çend cara ji wê sera berê derketiye heya ku gihayê vê merhelê. Yanî ne li cem me li sinaa tenê ev esarana hene wek wana birayê me mudaxile kir û bi telefonê ştexilî. Dibêje meselen qet'a digihê cem me bi rengekî gelekî zehmet digihê cem me. Yanî ev tiştana mesela qet'a û esara ev ya em nikarin bê wela ev ya dizî kirî û vê ya dizî nekirî. Ji ber ku ew siyarayî na bi rê de ew şehneya giyayî bi çi terîqê giyayî vir em nizanin. Hek hewaciza sekinan dibe hek yanî carna jî ana şehna dûlaba tê meselen her hacizkî disekine meselen ka codek dûlab ya dijo dûlab texmekî ji siyara mer. Ev texmê vî dûlabê texmek dûlab heqî na îro ro 50,000 werqê. Yanî ev sê teqemê sê heciza sekinan diçû yanî fêda gelekî çû. Û wexta ku camêrin wek ana meselen em bi xwe ana ke karê me ez mehela me cemaetê teksîya emûmî û ev kar dikin ser siyarê xwe em serê wa ji war serê xas dihesibînin ne wek însankî ku meselen textor be muhamî be ev esarên wana xas in û ev esarên wana xas in heya ku ji me tê heya ji me tê em ê min bi nisbê ji min re û gelek hevalên me sînaet hene. Em siyarê emûmî ê ku ji xwe re direziqin, nanê xwe bi dû va siyara dixwin, em heya ji me tê mur'a esarê ji wan dikin. Û yanî ana dibê tu dakev sînaa, berê miletê sînaa tê de giş Filêmenî, Qamişlê bûn, Mesîhî bûn û Kurd bûn. Ana ro îro ro Kurdê me jî bar dikin yanî ne mesela wela ku sînaa bûyê ji mesela textora çêtir, berê tu dibê filan keso textor bû, ya star serjêkirin bû ana sînaayê na ev çite newlê ne bûn tesewirîn ana li sînaa nîvê sînaa bûne ji Himsê hatine mehelê me stîlam kirine li Helebê hatine Helebî ketine sînaa de giş ber tunebûnekê bi zehmetbûnekê em jî direvin yani îro ro bi dest min ket ez îro va mehela min li sînaa heye ez em tacirê dulaba difiroşin got bi dest min keve jî zê bazim li vî welatî ji ber ku yanî şehna got min şehna gidigiyê min nagihê min êre kezeba min devê me Cibarî em vî çitî dikin. Bes mesela camêr û birayê Hemîd wela ez jî daxwazîk min heye ji hevalê me yê Sênaa ku serin xas ji va teksîya emûmî re çêbibe û bi rengekî xweşik li wan binerin ji ber ku ew jî nanê xwe bi zehmetî derdixin bi dû va teksîya. Birêz Hemîd pirsa min ji te re çaxa ku qit'a giş seyara te xera bû di nerîna te de ew qit'a wexta bê salihandin çiqas wextî dixwe? Hesab ser etlê dimîne. Etil ge zehmet be mesela wek mîtor tu veke daxê ekîd kêmanî du roj cêr divê. Û wekî du yanî etlê ge biçûçik bin meselen tê sibehê here tê nîro tê xelas ke. Yanî hesab ser etla etla ge bi te şêbû meselen bîlyak feritî, kerbetor tu veke hesab ser etla yanî her her yek û etla wî û carna jê ser melima jî tu rid dibînî ser melima yanî melim jî hatîne di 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 karê xwe de ê fe gelek şixul ser heyî fe tu mecbûr î tu inu tu yanî tu her cem xêr me'lim ne gor dilê te diselihînî bes tu diricem wî me'limî û tu ser dorê jî disekinî tu muste'id mîn heya êvarî û belkî tu mîn roja di jî ji bo ku ew me'lim ji te seyara te biselihînî fe ser hesab hinik jê me'lim cê mero cem wa dibînî mero wa dirixû bê mero dûdirêj jî hedbû yanî sibehê heya nîroyî adin rojê Caran jê mesen dibe îro min ne vala ne, sibe wer ez ji te re vê etla han çêkim. Fe hesab ser etlê dimînim û ser malim dimînim û malimên jê şixul feqîra cem hatine ne belkî. Belê birêz Nîdal me piçekî dûrî nirxên mewada herin esarê mewada gelek ji van xwediyê van servîsa yan jî teksîya gelek gilî û gatina dikin ku hûn dan û stendina we bi wan re ne gelekî. Tu derbarî vê yekê çi dibêjî? Min e yanî mesela ku ew dibêjin ne gelekî dan û stendina me bi wan re Walla em danûstandinê bi her kesî re dikin bes meselak heye yanî vê deke ana îro ro şofêrê teksiyê wê bê meselen îro dulab 13 hezar a cotek seyara vî camêrî birayê me Hemîd heye saba li cem min cotê dulaba bi 13 hezar a ana ser me bi 12,500 werqî ez jêr bê bi 13 hezar a ew difikira birayê Hemîd got îro ji vî 13 hezarî min raştî 4000. Wallahî mesela mesela rê û mesela şehnê yanî ew meseleyî ne mesela gidin yanî em dixwazin Vê çikê bi birayê Hemîd re mesela em bêjin bes ji me birkî ji me fêm ji me fêm nekin. Wellahî hevalên me sînaa hene yanî ez dibêjim bi zorê ew jî wek mesela teksê nanê xwe bi zorê derdixin. Ne her kes li sînaa ne her kes li sînaa wek ku miletê me dibêje vî karî dike vî şixulî dike. Hene ê ku istihkamiyê dike ez nabêna tune ne bes ku meselen sînaa giştikî dibê wella sînaa giş vî karî dike û xelkê dayiqîne û hekimê besara dike ev tune ye tişkî tune ye û ê min li cem me ana ku em bi şofêrên teksiya Em karê we dimeşînin berê siyarê xas yanî siyarê mesela xas min ji ber ku karê wa heye karê xwe bikin. Yanî tu ferqê me ferqetî li cem me neqeba milletê min î ku siyarê xas li cem wa bû yekî ku siyarek emûmî li cem te tu ferq li cem me tune yî. Belê birêz Hemîd, di nerîna te de ti cudabûn di navbera nerx ew se'rên qit'a ji mehelkê heta mehelkê di sîna'a de heye? Yanî ev tişt ter derbas bûye? Xwe cudabûn heye. Yanî ji mehelkê dirit mehelkê her yek û se'rekê ji xwe re dibîne. Her yek tesîrak ser kêfa xwe danî. Ji ber çi her yek tesîrak ser kêfa xwe datîne? Ji ber keskî muhaseba wî bike tune. Keskî tu bê radakî jê re hebe tune. Yanî tê her cem kêk dî bike. Tu yanî wê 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 ev qit'a me ser min 10,000 î. Te divê bikir te divê nekir. Yanî wek yekî bê tu gilî bike tu gilî neke tê cem kêk dî bike. Fe em qit'a gava ji te razim bijî tu mecbûr î wê qit'ayê bi 10,000 bikirî. Ji te re bê çi qeysî tê bikiri. Tu mecbûr tu bikiri. Yanî rê jî girtîn û hewîrdora me jî dorpêçêkirî tu zanî. Fe em nikarin mecbûr fe her yek ku ji xwe Tê her cana jî em digerin ekser min mehel heya ki meselen a ki kêm be em ji xwe re wê nadikirin. Fe cudabûn ekîd heye. Belê birêz Nîdal, birêz Hemîd da xuyanîkirin ku cudabûn heye di navbera alavekê yan jî qit'akê ji vê mehelê ta wê mehelê. Gelo kesek heye çavdêriyê yan jî muraqebê dike ser nerxên van alavan yan jî hûn ji xwe se'rê wa datînin? Na meselen a mesela se'ra îro Dulabên li cem me hene serê wana li cem me meselen bi 20 hezaran e. Wê zibûn bê cem me dulab meselen em ê bê sînî ne yanî dulabê sînî ne sê çar new'ê sînî hene. Mehela me meselen sînî new'ekî baş e ez ê jêr bê meselen 25 hezar e. Wê her mehelak di sînî new'ekî kêmtir e 24 hezar e ev însanê hanê meselen ferqa serê li cem me veya serê vîna ji êvî kesê di bihatir. Bes mesela ferqa yanî bidaetê heye, enwaê bidaetê hene û hene hevalên me hene mesela pişkekî zehmetbûnê dibînin heye digê cem ew ew bidaetanê fecbarî wê yanî 500 wereqê mesela a ku zehmetbûn di wê riyê dîtî wê bavê ser vê şehna anî. Belê birêz Nîdal te bersiva min careke din neda. Kesek heye çavdêriyê dike yan jî muraqebiyê dike. Kesek ji cê biryarê, jê qerarê, kesek ku komîte yan lijneyên xas hebin ku çavdêriyê bikin ser van nirxê van alava yan jî na? Na kes tune. Kesek din. Birêz Hemîd, nerîna te de çima ew kesên sînaa danûstandina wa bi we re wilo wek hûn dibêjin ne xweş e? Yanî tu neh di şivêr dibe kesê sînaa çawa yî bi we re cî de dibe bûne wek qesaba. Gava dema ku em dirin sînaa tê here bîkûn mane me ku nîvê malima malim li vê de kêm bûne. Tu dirin sînaa şixul ser gelek çêbûye. Fe tê here tê jêr bê tê bê Te hîn te silav neke merheba li te jî venagerînê. Nîvê cara hinik jê li te venagerî. Wê bê xeyo ka seyaran xera bûyê. Wê wilo min re cana jê yanî heta giyayî vê derecê inu li te û seyara te min re teeciban wê bê cê biselihîn. Neeciban ew jî biselihînî jî bi ser giranî gelekî bi ser giraniyê li mero dikin. Divê bi ser bendî bendî karê te bihêle heya êvarî ew te bihêle roja di jî Fî sebîl genu yanî ne muhtacî û şuxlî wî pir e. Fe ji bo wilo yanî te te cem wî salihan te cem wî ne salihan ê wî şuxlê wî heye. Yanî şuxlê te etilî ne etilî jêr wek heve. Ji bo wilo ber pişkî şuxlê wa pir bûyî berê şuxlê wan ne pir bû. Em diçûn cem wa yanî ehle û sehle û qedrê mero digirtin û rûnê. Ya anka şuxul pir bûyî çi tiştê ki cem mero pir bi fe mero nema muhtac e. Fe ji bo wilo pişkî sergiraniya li mero dikin. Dema birêz Nîdal dema ku ev kes te siyara wî xerab bi. Û berê xwe dide sînaa. Em zanin sînaa pir mehelat lê hene. Her wiha mehelat ne di navbêna taxa de jî zêmqeyê sînaa. Sedem çi ye? Dema ku hûn ji wan re dibêjin meselen sibe wer. Ev kesê hanê siyara wî yan jî tirimbêla wî sekinî ye. Ew jî malbatekê xwedî dike. Gelo sedem çi ye hûn wilo dikin? Hevalê Hemîd dibêje meselen ku em tên dibê merheba kes silavê venagerîne ev e Yanî mesela silavê kes venagerîn û em nema guh didin xelkê ev ne ne wek ew dibêje û bi vî rengî tê gotin yanî ew ya ji qehra nava xwe re vê gotinê dibêje yanî. Ne ji qehra nava xwe re dibêje. Derê wela ji qehra nava te. Ber wilo çê dibe em dirin sîna em rojê dirin sîna yanî ma bi şekil yewmî her sê roja em sîna her sê roja em sîna yanî mane em sîna Tamam îro te hat cem min meselen te te qit'ak ji cem min xwest ew qit'e tune be mecbûr im ez ji te re bê sibê wer cem min. Ez mecbûr im ji te re ji heval Em ne ser mesela qit'e dibêjin hevalê nîdan ya birêz nîdan. Tê herê şixul cemî pir e. Yanî ji ter bê xeyo ez di vê serê naşixulim. Qut'a heyî jî û dibêj naşixulim. Tamam bi Her cem malimkî dişixwere. Tamam govalabûn cem tune. Îro ez dest siyarakê bikim. Ji nîvê re ez ji vê siyarê birdim her dest siyarakê dibikim. Ne nabe vê. Divê ez siyara xwe nî ewil xelas kim heya guzerim ab dûdê. Yani ez ji bo wilo ez te ya êvarî wer ya sibe wer valabûnek tune yê mesela ya qit'a tune ya valabûnek tune ne walla mesela şofêrê teksê ma Yani wilo ez şofêrê teksê nêr wala mişkî eciban ez ji jêr bişolim ya jêr naşolim no lê no no got dibêjî. Vê de tişkî dî heye birêz Nîdan. Yani anka tu dişixul way tu dibê şexîlî min hen û çik hene hinik jê du malim û sê malim jî dikankê dişixulin. Heta yani ê malim bûyê nema bi destê xwe dişixulê. Dirij ê şexîlê xwe dibê filan tiştî vek yani xwezka ew jî bi destê xwe şixulî ba menê bi gota wala bi destê xwe dişixulê. Bes ew şexîlê biçûçik dişixul û taba wî yê û ê malimê sina'a cahiz. El wek dibê el murtah wa pera distînin. Tamam, îro. Fe li vê de yanî pişkî divê meriv şixulê xwe helal bike. Tamam, tamam. Yanî bes hema wilo mucerred eno aya eşrafî ser dikeve. Înşallah şixulê me helal e, nanê me helal e, bes em min ana meselen got 50 mielim berê sînaet hebûn, her 50 hebana. Îro ro 20 mielim hene. Û siyarê me nî Kobanê li vê dekê ne, siyarê Helebê li vê dekê ne, siyarê Şamê li vê dekê ne. Ez ma gilce me çêbûyî ser siyara beled de siyara ji miletê me pirtir bûn. Yani tu dikeve şarekê di berê te rast dimeşiya te li ner destê rastê dêrî ne çepê dinerî ana te rast dimeş te gurm te dinîvî dimîn. Yani ev ev çiteye jî îro ev ez ma siyara li cem me û mielimê me nî mehdûd mesela me bê 50 mielim hene. Ev qas siyara hene banzîna ne paqij heye mazota ne paqij heye dihêle etlê va siyara pir bibe. Ev tiştana giş esbab in yani. Ne mesela berê te çû tu dibê ez hatim cem elim kî sina'a el şar'ê dimeşiyam Ban min dikirin digot wer kerem bikin wer kerem bik qehwekê vexwe wer kerem bik çayekê vexwe ana tu diricem tu dibê merheba nema got ma evê xwediyê sina ez îro ana wallah do ez çûme mehla xwe ji saet heştê sibê min firavî nexwarî heya pêncê êvarî ez jî ez jî rahetek ji min re heye divê ez saetkê dua rahetiya xwe bistînim gez di saeta rahetiya xwe bistînim û ê xwediyê siyare ji min re bê yaxî çima di ti karê min nameşîne yaxî ez jî însan im ez ê xwe bireyihînim. Muşkila me zanit kurdê bir Yanî pirsgirêka me yanî ne mesela tu bê sibe dibê ez çê nakim. Her ji xwe cem melim kî dê. Pirsgirêka di vir nîvên namê sîna yani anka wek te got got tu nevala bi tu çê nake xem nakin ne mişkileyî. Bes inu wela bê wer ji min bêj bê sibe wer ez ê çêkim ne mişkileyî. Bes inu tu bê wela ez seyara te çê nakim. Ah nîvê melimê sîna xwe yo ez seyara te çê nakim. Belkî ev kar ya nikarî nab. Îro meselen tu hatî cem şexsekî ev mehela hanê nikarê vê siyarê ne ev qit'a gote dixwaze goşter çêke yanî nekarî nabe. Te bişîn cemekî de wexta goyekî de hebe tu mişkile tune çima dinar cemê de. Yani tu mişkile tune meselen go siyarak bê cem vê mehela hanê wexta go mehelak de hebe go wî karî ji te re bike xalas yani şixulê we maşî bigerek yanî. Hûn jî dextekê ser sîna'a dikin dextek zêde zêde yanî em radibin ser xwe em tên rizqê xwe û şixulê me yî ma îro got dibêje min ma ji te re belaş naşixulim ez bi heqê xwe dişixulim bi heqê xwe distînim ne meqûl wela ez bira xelkê dim ez me rizqek vekirî ku ez bişixulim ne ez bira xelkê dim. Li vê de tirkî dije heye xem nake rizq bes xasten bi şekil am yanî şeklekî taybet ser seyarê umûmî yanî hûn li seyarê xas dirixubin çima bêtir perê wê zêdetir in bes ê umûmî perê wê kêmtir in fe ji ber wilo hûn dibê em seyarê umûmî em çênakin û hûn hicetkê derdixin dibê em ne vala ne sibe werin sibe tê bê tê bê du sibe werin piştî saet du wer ji bo ki çi ji bo ki te a xas tu 500 werqê zêdetir bistîne û te a umûmî meselen belkî tu 250 werqî bistîne ala sebîl mîsal ji ber wilo Pirsgirêkê ê taksiyê ê umûmî gazinê wa gelekî ser ehlê sînaa. Tamam bre bray Hemîd. Îro ro ez mesela car rajê tesaduf bi min re got ez dikevim taksîgê. Serbîs e mesela kirya yên a 25 werqeyî. Dibîne di do dise xwe jê hilda dibê xisûsî dibê ê ji ê miş mir dibê dakev. Ka kerem bik dakeve ez hem taswîra xwe ne xisûsî ji ber ku 50 werqê te 100 werqê te nî zêdetir dibê. Yani tiştekî. Nikarim biemî ser şêrek belkî hala do. Tamam dibê jî nikarim biemî ser mehlata. Berê em karim biemî karit bê serê sedî 60 Ê melimê sîna yanî li seyarê ê xas direxibin bêtir gi li seyarê umûmî. Yanî aka tê her mexselê tu xwediyê mexselakê yî tê bê ez ê seyarak seyaran bişo dibê ez ê umûmî naşo. Çima te ê umûmî naşo? Ji ber piçkî belkî yanî bê hukm min û rikab gelek siwar tên û dadikevin piçkî toz moz dikeve seyarê de dibê toza yê gelek ez naşo. Ya exî cî rawe nebaş. Birêz Nîdal gelo birêz Hemîd got dan û stendina we bi kesê siyarê ê umûmî ne weke ev kesê servîsan e. Gelo heya çira deyê ev gotin rast e? Tişkî wilo bi te re hatiye derbaskirin di Dibe tiştên sînaa wilo de? hene mesela ana siyarana emûmî hene welleh tên cem me ew qit'a gog meselen gog em jêr bi ev qit'a mirî ye. Baş we ji mir bê ev vê qit'a hanê meselen çi divê çê bibe. Yanî feqîr e meselen dixwaze bimeşîne em ê carkê jêr çêkin du cara jêr çêkin sê cara jêr çêkin yanî cara jê em meselen siyaran hen xas emûmî hen em li wa derin em ziravê me diqedin em dê ya rebî gogê em çi karî bikin em ji vê siyarê re neşixulin. Ji ber ku ev siyara hanê jî me diezibînin bi carkê yanî ew jî ew siyara jî me diezibînin. Meselen îro ro yek tê cem min meselen ji amilê min re bêje bê yaxî amil jêr bê îro ev deh qul divê dolabî de ne. Vî dolabê te nemaş çê dibe. Bê yaxî em feqîr in ka ji me re biqedî. Yani em me diezibînin gelekî ew jî yanî ne giş teban wilo ne, melim jî ne giş wilo ne, her kes ne wilo ne yanî. Ez nabêjim illa heyî ferqetî di neqeba xisûsî û umûmî de heyî ez nabê na tune yî wele. Heyî ev tişta ye bes ne ew zêdebûna ku hûn dibêjin yanî. Birêz Hemîd, piştî ku me ev pirsgirêk û astengiyên ku win dikevênê me da xuyanîkirin, di nerîna te de çi daxwaziyê we win şifêr tu û çi şifêrê ku li welatê me daxwaziyê we çi hene ji kesê sînaa re? Daxwaziyê me gem herin sînaa. Bi rengekî yanî xweşik meriv dûbisînin. Mesela nebê wela ev seyara wî umûmî ye ez jê re çê nakim. Taban em ne ser birêz Nîdal em dibêjin eno wela hewa wilo dişuxile. Em bi giştî dibêjin û bi şekil am em ser ehlê sina'a gişe. Me me got serê 60% teqrîben wilo û henê ê wekî birêz Nîdal mesela bi rast û rohnî bi wijdan dişuxile. Fe em ser ê gi bê wijdan wek dibê hinkî yanî zêde disînin ew ê serê xwe li me giran dike. Fe em jî wek dibê ji vî welatî ne, em zarê vî bajarî ne, em wek dibê ew xidmeta xelkê dikin, em jî xidmeta xelkê dikin. Yanî ew sibe çilo dirin dirin şoxê xwe, me siwar tên, em wan digînin wê de. Fe divê ew jî alîkar bin bi me re. Pişkî serê xwe li me giran nekin. Yanî te salihan jî meselen pişkî te zêde jî sten nemişkeyî û bera wek dibê yanî ew bi destê xwe ê malum bi destê xwe bişoxin. Nîvê malumê sina ne bi destê xwe dişoxin. Yanî ew zarokê biçûçik cema dişoxilin ji war bê vek wilo vek wilo vek wilo vek û girêd jî bes mucerred ew wilo ji xwe lê dinan. Yanî ev jî piçkî yanî yanî gava ê ê malum bi destê xwe bişoxile ne wek ê ge ew sanayê han bişoxin. Çi qeysê ew sanaya zane be ne wek ê malimê. Em wî sanayê hanê dielîmîn ji bo ku misteqbelê ji wer ji wer kar bikin ma em wana elîmîn nabe yanî. Yanî bera tu vedikî û tu dişoxilî tu wê qitayê vedikî û girê di bera li te ne. Yanî ne ê bîkûn te dev ji wê seyarê berdayê te cêr gotiyê Kerbetor vek, tê vê birxwe vek û vê birxwe çar birxwe tê vek û bîkûn tu seyarak di tişoxê. Îja tê bê neh meselen. Kî dij ezmakê meselen ji ezmakê kar hebe ezmak ser mirov hebe. Ew ê biçûk ne li gor dilê me ro tişoxê. Aha ca ne li gor dilê te bî ca ez tişkî din e. Şekil am yanî ne li gor dilê me yanî ez şexsê me. Ser ne gor dilê şivêra giş e yanî. Belê birêz Hemîd. We daxwaziyê xwe giyandî ti ew cihetin wek got dibê berpirsyar bin ser vî tiştî. Xwedê me neqedimandî û bes em kesî jî nabînin ku pirsgirêkê xwe biqedimîn ji war. Yanî katê biqedimî ji kir. Ti dire ti yanî kes wilo ez nizanim. Yanî heta ê berpirs be jî yanî ti dire cem wa al esas ji da key li sînaa bes em wê jî ne me ew dîtî û ne me wan nas dikin. Û heta ez dibê yanî em biqedimîn ji war jî Xwedê ez dibê Yani tişkî gilji nehma bil esas nehewcî bû em çûbana cema gerek wa esar bihed dan da. Min ez zêdî mesela tu mîtor bi 10,000 vedike divê tu bi şeşa veke. Û divê muhasebe heba û cewlatê meydanî rojê hebana. Yani şifêra gotiba ka ev ev malum zêde disîne zêde nasîne. Lazim wê çaxê gava gotiba yani ew bi xwe xwediyê xwediyê qirarê xwediyê birpirsyar be lazim ew cewlatê meydanî bigere. Û nav xelkê ka Ekîd evê seyaran xirab wî sîna em ka ev malem ter çawa yî wekan ka tu diri firnê meselen kîlok dayî te ne kîlok nayê te ji te distîne diri wezinîne kêmî kîlokê bi diri muxalifê li ê firnê dike lazim ew jî ê xwediyê qerarê dakev nav xelkê li nav sîna bigere ka ev ev malem gelekî ji te distîne tehemula wî ter çawa yî baş e ne baş e ye lazim wilo hebî yanî Gerek tişkî wilo heba. Bi hêvî ne diriya dengê hêvî dengê de bike kesê berpirsyar cê biryarê de ku tişkî derbarî vê yekê de bistîne. Belê birêz Nîdal me li birêz Hemîd guhdar kir wek bêje hemû gel giliye û gazinê xwe kirin. Ka tu çi ji me re dibêje wek bêje di nerîna te de çawa mirov karibe sînorekî yan jî hedekî ji vî tiştî re deyne? Xwedê ê me ez dibêjim hed ji vî tiştî re nayê danîn heya ku riyê me ev rê bin. Heya ku şehn hebin. Ez qala qit'a bikim bi nisbe ji qit'a re ji tiştê ku tên kirîn û firotin bi esarê dolara evana yanî hela wêna ez dibînim zehmet heya ku ana bi vî rengî hanê çêbibe. Wekî di mesela heqdesta û ez dibêjim mihelatin hene di sînaa de hevala esarin danîn ji warê. Wek ana mesela motorê Scania wana çavê xwe dîtine li mehelena hene ji cem hevala di esarê danîn ji ware bes wekî di mesela qitayê gaznê xelkê bi sînaa ne ji heqdestê melima ekterê wa ye ekterê wa ji qitayê qitaya ku berê heqê wêna sed werqe bû îro bûyî bi hezar werqî gelek gaznê xelkê bi vî tiştê heyî ne bi heqdestê zêde yî yanî heqdestê zêde yanî mesela berê te motorek vedikir bi deh hezara bi sê hezara îro bûyî bi heşt hezara Yanî got tu meselen tu derbî çi bike dolar dike meselen a tu dir cem kê dibê du exî ka derbî 50 bike. Berê dolar 50 euro qî euro 250 300 yanî tu dirê çi tu dirê pantolonkî dikir heqî na berê 500 dolar qî euro 3000 ê. Pantolona dayî dilê ma. Yani gelek tişt hene tu derbî şi 50 û şeşa dike heya got ev tişt heye derdikeve. Bes heqdest ê me bîrim ne ê me ez dibêjim li gor vî wed'ê ana û ev şerê got em tê de û ev karê got dibe yanî baş e got ev kesê me hene got va tişta selehî nî jî. Yani êm ez gelkî baş dibînim. Îro mesela birê menî mesîhî hene, mesîhîn hene dixwe yani mesela berê serê sedî hek sed wan ana îro bîstin. Giş reviyan ji vî welatî. Ew em dixin destê zaroka di ser gotina birayê Hemîd em mesela çima tê. Mesela vê qet'a hanê dixe destê wî wî kesê ku cem te şixul ew kesê ku cem te min jî şixul rojê mesela 500 werqe îro 500 werqe têra keskî nake. Xortin li cem hene xortin îro 500 werqe îro miyayene ew 500 werqe têra çi dike? Têra tişkî nake îro paketek heqê 200 werqeyî. Mana ew kesê ku li cem te şixul divê ez zûyî bielimînim heya ku her kar bi xwe karkî bike. Yani mesela bib muellim û ew jî dikanekê veke bib xwedî rizq hem wê dexte ser min û hevalê min jî sivik bike hem wê rizqê wî jî bibe yani. Divê ez têxim destê vî ev amilê ku li cem min dişixule. Tê têx destê wî de û tu wî bielimîn û vera zû jî bielimîn em ne dijî wî ne. Bes ne ser hesabê yanî hin kê de ne ser hesabê şofêran ne ser hesabê xwediyê Xelas seyaran. ême ji îro pê de siyarê emûmî em ê hayê me ji we hebe yanî. Û Hevalê ji Hebîb. ser mesela heqdest mesela tu bi mîtorê Scania heftê hezarî disînê. Di du roj bera sê roja bera çar roja dixelas ke. Heftê hezarî yanî roja wî tê ser çi? Heftê hezarî hevalê Hemîd gidir malê melimê Sîna ê ku Scania dibişixile rojê 5000 dirmanê çeka jê lazim heye ku xwe derxe. Çekê hingî ev rolê wî xas e. Yani qesda min kar ne mal cem hene raf'atî ne racîfî motorî yani kar gî dike ew jî ez nabê na yani herî zêdebûnek heye ez nabê zêdebûnek tune yî bes ne ew ew dera ku wek gotin qet'a qet'a îro qet'a bi deh werqa bûyî bi hezar werqe ya min esar fehşin ez nabê na bes walla ev jî mesela rê ne mesela walla istehkamiyê Ya anka îşê rê çiş heqdest e. Rê helama ku Ne me ez vê jî dibêjim ez vê jî dibêjim. Ez her du tarafa dibêjim. Her tişt girêdayî bi hevdû e. Na na mamoste rê qit'atê eva buha ser tê. Bes tu heqdest tu tu ne bi dolar ma tu heqdest tamam hevalê Hemîd îro tê mîtor kî saba tê vekê dibê bi 10000 du roja sibê wê vekê nîro xalis. Yani roja wî hat ser 5000. Tamam. Ê 5000 man me got dexlê menî yewmî 10000. Hevalê Mana tu gizmîtorê xwe mesela vekim. Çend roja mesela mehkezê bişixulim heya gi û taban eva ma eda qit'a qit'ê mîto yani kêmanî 80,000 100,000 wê ser te ta ketina mîto ser te bikelife. Fe çi qêse ji mir divê heya 100,000 jî zerxim. Gelek ji mir divê. Tamam hevalê Hemîd îro tu dibêje te te dibê heqdest gelek ma îro ez motorek vedikir bi 10,000 îro bi 50,000 bi 70,000 ez vedikim. Te îro dirif ravîneke ma tu wek berê bişixulî ya 5 dolar tenê zêde bikî îro berê te Mêvanên te dihatin te ji war du feroş danîn û birinc û nizam çi ji mêvanê xwe re û şika xwe re te roja xwe giştêk 500 werqê de danî. Ana îro tê 5000 deyne. Yanî ku ez pişkekê ranekim serê tu pişkê raneke wê de raneke em nikarin di vî welatî bieyşin yanî. Divê em giş rajin hev yanî. Divê kes te'del ê di neke. Kes tinê te'del neke yanî. Tu jî min alîkar bû, ez jî bi te re alîkar bûm û ez bi rikaba re alîkar bûm. Hevalê Hemîd yanî ana hene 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 ê got teksiyat şixulin feqîrin hene mesela dixwazin yekî nexweşê wa heye wê îsaf bike misteşfê. Hene meselen ku heqê kîrê war tine bin. Ez jî cem we jî ev kar heyî meselen hinek hene zêde distînin, hinek hene li ser hewa baş hinek hene kêmî serê çixulin. Binisbê nefs el weqt ji her kesî re. Em millet bi şekil am ez dibêjim esar hene bilind jî û hene kêm jî. Bes ême li vê de esarê me muhedded e. Tamam em vî tiştî dixwazin. Bes deqakê belkî me dem jî derbas kir û ne Kerem. Na kerem. Derbas kir û zêde jî. Ême ji me re Wek dibê beledî esar ji me dihedîn. Çêna mesen ê servîsê zêdî 25 werqa bisîn. Tu zêdî 25 werqa bisîn ê rakib bê geher belediyê dibê tesîra te 25 Belê yani werqe. kesê berpirsiyar li ser şofêran heye. Tamam em jî ew kesê berpirsiyar ser we tune. Yani ji ber wilo yani ev qit'a tune tê te heqê belkî 10000 be tê bide 7000. Tamam. Te divê kirî te divê nekirî ahlû. Em hêvînê ji îdara me nîzatî ku karibin lijnakê çêkin, lijnakê mezbût çêkin ji bo xatirê muhaseba heqdesta û û wekî qit'a ez nikaribin muhaseba qit'a bikin ji ber ku qit'e nikar meselen fatora qit'ê hatî bi deh wereqa heye gihayê cem û 20 wereqa ev e nikar muhasebê lê bike bes heqdest ez bi hêvî me ji vê îdara zatî ku karibin lijnakê çêkin xas bi sînaa ji bo ku vê mişkila Teksî emûmî hel bikin li teksî emûmî na teksî emûmî tenê bi zat kes gazna nake ji wa pê hevalê Hemîd. Ê xisûsî hela serê wa hene tu ji war bê çiqesî ew li ber nanerin. Ji ber wilo em pişkî ê emûmî em gazna. Yani ê xisûsî tu bê perî pir in. Xeyo 2000 ser te dike 3000. İşte ev 500 werq bexşîş. Bes ê emûmî mer Xuya dike, mer ferq dike. Belê, em bi hêvî ne ku weke birêz Nîdal got, her wiha birêz Hemîd got ku banga wê dawî dengê we bike cihê kesê berpirsyar, cihê biryarê ku tiştekî derbarî vê yekê de bikin. Belê, em carek din spasiya birêz Nîdal Murad dikin, xwediyê mehelekê di Sînaa. Her wiha em spasiya birêz Hemîd dikin, şofêrê teksekê ji bajarê Qamişlo.